چیرۆکە زێرکە زێران هەبوو نەبوو جارێکیش جاران ڕەحمەندێ باوێ حەزر و گۆداران زێرکە زێران هەبوو ڕۆژێکیش ڕۆژان زێرکە زێران و هەبانێ خۆ دچن قرشکە زێرکە زێران قرشکەی خۆ ددێ هەب دوو ڕێژ هەواڵێ خۆرە دبێژێ من قرشکەی خۆدانە هەب حتا من قرشکەی خۆ بدن هەب ئەزێ رازم دەما کووە کاری خۆ خلاص کرد من شیار بکن ئێدی ئەمێ بە هەورە بچن مالێ زێرکە زێران لە بن سیادارێکی خۆ درێژتکەی و دخەو بچێ پشتی کو هەوانên زێرکە زێران قرشکەی خۆ ددن هەب دچن مالێ li bin siyadaran zêrka zêran jî bîr dikin. Dû demeke dirêj zêrka zêran şiyar dibe. Li dora xwe di mêzênê tu kesî nabînî. Ne mirov û ne tisewal xuya dikirin. Zêrka zêran bi tena serê xwe mabû. Rêya malê jî nedizanî. Ji neçarî di rêyekê de meşî. Hirçek derdkeve hemberî zêrka zêran. Hirçî ji bo ku zêrka zêran bixapîye dibêje ez dayîka te me. Zêrka zêran dibêje pêlava dayîka min kesk e destmala wê spî û bi şewar digerê. Hirç ji gotina xwe navegire zêrka zêran ji hirç re dibêje min rêya xwe şaş kiriye bi xêra xwe min bigîjîne mala bavê min dûr tu çi bixwazî ez ê bidim te. Hirç di dilê xwe dibêje ez li ezmanan te digeriyam tu li erdêya tê ber destê min ez ê çawa te berdim. Hirç bi zorê zêrka zêran dibe şikefta xwe zêrka zêran dibêje ez zêrka zêra bûm keça bavê xwe bûm. Kuşka heft birabûm îro girtî hirçekî harim. Zêrka zêran ji neçarî li ba hirç dimînî dibe kevaniya hirç. Piştî gelek sala du zarokên zêrka zêran çêdibin. Naveyekî Îsa naveyê Musa didênin. Rojekê zêrka zêran ji xwara li zozanan digerê dibîne ku şivanek li zozanê pezê xwe diçêrê. Ji dengê şivan tê digihêje ku ev şivanê mala bavê wê ye. Ji şivan dipirsê ma tu ne şivanê bavê zêrka zêranî? Şivan bersiva zêrka zêran de. Belê ez şivanê bavê zêrka zêranim. Zêrka zêran dibêje ez zêrka zêran me xwe heft bira me girtîka hirçê me dayîka Îsa û Musa me. Dê belê di dilê zêrka zêran de şêk çêdibe. Şivan bawer nake. Ditirsê ku şivan ji mîna hirç wê bixapîne. Ji bo ku şivan bawer bike ji şivan dixwaze ku ji heft gunda heft gundira bîne. Şivan bi lastê gund bû yerê ji bavê zêrka zêran re dibêje. Bavê zêrka zêran ji heft kurê xwe re dibêje her yek ji her gundê xwe kindirekî bênin. Birayê zêrka zêran diçin ji gundê xwe heft kindira tênin. Kindira didin şivan. Şivan diçe cêm û ji zêrka zêranê dîbû. Heft kindira şanî zêrka zêran dike. Zêrka zêran ji şivan bawer dike û bi şivan re diçe. Lê her du zarek û xwe li wir dihêle. Piştî demekê hirç tê şikefta xwe. Her du kurê xwe dibînî. Lê zêrka zêran nexuyaye. Ji zarokên xwe zêrka zêran dipirsê. Zarok dibêjin dayîka me çû mala kalkê me yê ji me re hêka bêne. Ji hêrsbûna hirç dirajê Îsa û Musa. Her du zarokan zinarê şikeftê dixê. Bi vî awayî her du zarokên xwe dikuşên. Dema zêrka zêran tê malê gelekî kêfa dê û bav û birayên wê tê. Zêrka zêran bêçe hat û serê xwe yek bi yek ji malbata xwe re dibêje. Bavê zêrka zêran dibêje keça min em gelekî li te geriyan. Me ti çol û zozan û çiya neiştin lê me ti şo pişte nedît. Şiqiş xwedê re îro tu hatî mala xwe. Bav û birayên zêrka zêran ji bo ku heyfa xwe ji hirç bistênin li hev ciriyan. Heft birayên biryar dan ku bi heft derba wî hirçê bikujin. Roja dî heft birayên zêrka zêran xwe ji bo kuştina hirç amade kirin. Tîr û kevan û rim xwe saz kirin û ketin ser riya şikefta hirç. Dema hatin ber şikeftê nîtin ku vayê hirç li ber şikeftê ye. Birayên mezin bankê hirçe. Hirço hirço îro roja heyfstandinê ye. Em heft birayên zêrka zêranin. Em hatina heyfa xwe were xwe berde meydana şer. Em bibînin kî mêre kî tirsoneke. Hirç bi awayekî ji xwe bawer tê meydanê. Du birayên zêrka zêran du tîran li çavên hirç, du tîran li destên hirç, du tîran li piyên hirç û rimekî jî li dilê hirç dixin û hirç dikujin. Piştî ku zêrka zêran hate standî ji bavê zêrka zêran, zêrka zêran bi şivanê xwe re dizewcenî. Vî awayî zêrka zêran û şivan gihaştin miradê xwe. Kesên ku bêbext bê yê bêbextiyê bibîne. Çîroka me diyara rehmendê bavê hazir û guhdaran ji xênî şeytanê xulên dîwaran.